Di xirvebûnekê de hejmareka qutabî û xîndkaran li hemberî Rêveberiya Giştiya Perwerda Dihukê daxwaza dana mûçeyê mamostayên xwe kirin bêyî ku bihête paşkewtkirin. Di gel de supasiya wan mamostayan jî kirin yên ku baykûta xandinê nekirîn li sinûrê parêzgeha Dihukê. Mamostayên ku baykût jî kirîn bi neheq nedane zanîn. Spasiyeka germ germ li mamosta dikin. Ji ber ku ser van qeyranan ji van kêmratibiya re qutabiyan perwerde dikin. Heger ne ser xatira me bî bila ser xatira van kesa bî. Kiç û kurên şehîdan û ew mamostayên ku nehêne dewamê qutabxana xwe jî nekin ew jî diheqin. Em nabêjin neheqin çimku ew jî ratibê xwe nagrin lê em nabêjin bila bên. Di xirvebûnê de me diviya em dengê xwe bigihîne dengê mamosta û bigihîne hikûmeta Herêma Kurdistanê ku zûtirîn dem sehekê ji jar û jiyara wan mamostane bike çimkî mamosta texeka geleka giring e eger te divê te civakekî û miletekî pêşkeştî hebît bi rêka perwerdê û zanistê de lewma jî divê jiyara mamostayê gelek bête xweşkirin. Rêveberiya Giştî ya Perwerda Dihukê jî dengê wan digel daxwazî û peyama qutabî û xîndkarên xirvebûyî bû û xwastin ku pêdaçûn di dana sîstemê mûçê mamostayan de bihête kirin. Piştevaniyê li hemî evan daxwaziya dikin yên vê koma ya ya qutabiyan pêşkêşî me kirîn. Ewan daxwaziya careka dî bilind keyne ve bo cihên peywendîdar Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo hindê ku piştevanî li daxwazên rewayên mamostayan bête kirin ji bo xweşkirina jîn û jiyara mamostayan. Demeke li hind bajêr û deverên Herêma Kurdistanê mamosta xirvebûnê nerazîbûnê encam diden lê dûr sîstemê paşkewtê mûçeyî. Lê li bajarê Dihukê qutabî û xîndkaran daxwaza mafên mamostayan kirin û xwe ziyar bûn ku êdî berîka mamostayan nemîne vala, di demekê de ku li tevaya xwendingehên parêzgeha Dihukê dewam dihête kirin, bi tenê baykût li ser astê mamostayên tak li hind xwendingehan heye. Dilşad Hîmû, NRT, Dihok.